Kir lingê min berdayê desmala min li serê. Anne afiyet be. Sabit rin. Tiştekî dî lazim ji te re yanî? Sabit rin Xwedê emrê te dirêj ke. Her bijî ji te re. Heta miya tosta dî bên û Afiyet be. Tamam ya dizin haş te rêne. Sabit. Qewet be. Sabit rin. Tu çi dikî? Wallah şamboreka çê dikim. Di hedî ziwan birçî ne wî? Hazır. Ma heta kengî vêca? Te elmî raza Andrê ha? Tama razê. Hazırım hazırım. Ama ku ez bibirêjim got birçî me ez karim niha ji te re hineka çêkim. Tamam. Min birçî ne heyran. Wa. Çikî bigêjîne şamborek. Evet. Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutluyorum. Herkese roj baş herkesi ra ez roja jinal herkesi pîroz dikim serkeftin ji bo hemî jina. Belê heval nû roj baş ji we re hûn çawa ne îşallah hûn tev de baş bin. Ev îro cara yekem e piştî ku ez nexweş ketime heval nû ez xwarina xwe dest pê dikim ez çê dikim. Îro jî ez ê xwarineke giran ez ê hinkî çêkim xwarinê bav û kalan e. Yanî wisa heval nû hûn zanin nexweşîke pir zehmet e yanî bi rastî weke ku niha zinzelê li min daye yanî ez qet erê ez baş bûma ama ez hîn jî ne baş im wisa giranbûnî li ser min pir e ez kêm qewet bûme yanî ez niha bi zehmetî jî ez diaxivim. Ama Xwedê Teala vê êşê dîsa jî nedê kesekî. Bi timametî dilê min ji xwarinê hatiye girtin. Ev tirşika bav û kale hate bîra min. Min got ka ez binêrim belkî dilê min hinkî heriyê de ez karibim bixwim. Goştinî min bi hestû li malê heye ez ê çê bikim em bi hevdû re dixwazim ku em hûn jî kêfxweş bibin. Min beriya niha tirşika noka avêtibûnê de ew tirşika noka berî ku ez nexweş bikevim me ew vîdeoyê girtibû bi rastî. Yani gelek hevalê me gotine dayê wayî tu baş bûye elhemdullah lê belê ew berê min girtibû. Dîsa jî ez baş im şikir ji Xwedê re yanî elhemdê Xwedê ku Xwedê nekî yanî nexweşiyê hîn girantir hebû. Wextê ku ew nexweşxane de min razihebane me hinkî zehmetê dîtibane dîsa şikir ji Xwedê re baş bû yanî hem li mala xwe û ez zaroka xwe baş guh dame lê belê êşeke pir zehmet e Xwedê Teala her kesî biparêzê. Silavê me hevalino dîsa li we hemû ka hena û ez dixwazim ku hûn qenala me xwedî derkevin. Ka em bi hevdû re binêrin hevalino wê tirşika bav û kala bê çawa çê dibe, çi dikeve nav da ez dixwazim ku em bi hevdû re binêrin. Hevalino em dibêjin eva vê kundir. Kundir bi rastî gelek tişt ji kundir çêdibin. Ev li herêma me jî em pir bi kar tênin. Yanî hem şîraniya wê çêdibe, hem nav nîskê de dikelênin, em wisa dixwin. Em dixin nav tirşikê de, tirşik gelek şeklê tirşikê wê hene. Ema ez bi vî rengê ku bav û kalê me çêdikirin bi rastî zemanê berê ez dixwazim ku ez çêbikim, ez jê hez dikim. Zarokên min jî dixwin, hem qewet e jî. Ev kundir e min aniye. Ez ê niha hemûkî hûr bikim, bişom û hûr bikim. Ev jî goştê min ê bi hestû ye. Min av berdaye ser ji bona ku ez bişom baş. Hevalno ev jî zerikek. Danê kutayî em dibêjinê de. Bi tirkî dibê yarma ez bê qey. Em dibêjin danê kutayî. Em pê bi vê mehîrê jî çêdikin û em tirşika jî gelek şikilê tirşikê jî em dibêjin em pê çêdikin. Zerikek bi vê yanî wê beroşek derkevê hevalno ji ber ku gelkî zêde dike. Ez ê qenc şom û hemîka şom viya jî hûr kim. Ez ê niha herduka bi hevdû re deyme ser agir bixime nav hev. Ez ê kelênim em bi hevdû re hevalin. Belê hevalin û min goştê xwe û danê xwe şişt min tevlî hevdû kiriye. Ez ê niha ava xwe berdime ser. Ava xwe jî kelandiye. Bismillahirrahmanirrahim. Ez ê xwe ya xwe jî hinkî ximê de ji bo ku tama goştê min û ew xweş tamayê xweş bibe. Ev no avê zehf divexwe. Ev dan ji ber ku hê min ne li mangê jî wê avê pir vexwe. Ez ê kelênim wek nîv saetê û ez ê kundirê xwe hêdî di ber de hazir kim ez ê niha hûr kim. Belê hevalno ev bû 45 deqa bêhtir jî ku tirşika min dikelê. Ev bi vî rengî çêbû. Bi vî rengî hevalno. Ez ê çi kim? Ez ê niha gundirê xwe gundir bi vî rengî min hûr kirine. Ez ê avêjime nav. Simeqa xwe min ava kelandî berdabû ser. Simeq hevalno ev tirşik divê tirş bê. Simeq min ava kelandî ev nêzîka saetekî ye min av berdaye ser. Ez ê wê jî berdime ser. Xoya xwe min berê xistibûye de. Heval no bê simaq qet nabe. Divê ji ber ku kundir jî şêrîn e kundir dikeve nav de û Çêkirina vê tirşikê bi rastî jî eynî bi vî rengî ye. Zemanê berê heval ne goştê me ez dibêjim weke ku hindika hindik bû hinek qelî jî ez ê xime na ema ku goşt gelek bê yanî qelî gerek nake. Goştê te gelek bê qelî ne hewce ye lê goştê me ez dibêjim hindik bû. Ava wê hindik e ez ê av nedî berdime ser. Ez ê binêrim ku beroşa min hindik bê piçûçik bê ez ê bala kime beroşeke dî. Ji ber ku hîn wê kelê ev heya ku hundirê wê jî bikelê. Kengî kundirê min kelî hevalno ez ê tirşika xwe deynim. Vî rengî çêdibe heya bikele hevalno dîsa bi hevdû re. Belê hevalno tirşika me çêbû. Tirşika dam û kundir. Tirşika bav û kala hevalno. Vî rengî çêbû. Afiyet be ji me re jî û ji we re jî. Heval no berê ev tirşik bi goştê meksût çêdibû. Goştê ku xelkê şor dikirin zemanê berê û dixistine salika de û wî çaxî dolabo ew nebûn, buzdolabê ew nebûn. Vêce îro ew goştê me nîne, em bi goştê wekî dî ê hastuwa wa xweştir çêdibe bi rastî. Vî rengî çêdibe. Înşallah hûn kêfxweş bin. Belê hevalno ev jî tirşika bav û kala ya, tirşika dana bi kundir me çêkiriya û hestûyê goşt in me qelî kiriye nav de, simaqa ya zemanê berê ya bav û kala ya gelkî xweş e, dana û kundira û hestûyê goşt in û me qelî jî xistiye nav de. Bimêne di xweşiyê de, afiyet bê ji me re jî ji we re jî.